Ji şêr û şepalan şêrgele dikevin. Keremê Qolaxasî jî mêrekî wisa ne. Dema ku Mistefa Kemal Kongreya Erzurumê dicivîne, wî jî dawet dike. Lê Keremê Qolaxasî nêzîkatiyên wan aciz dibe, rexne dike û tevlî nabe. Dema şer dest pê dike, Mistefa Kemal li vê carê jî alîkariyê jê dixwaze. Keremê Qolaxasî qeyda xwe dide aliyekî, dibêje îro roja namûsê ye. Tivinga xwe hildide û tevlî ser dikevin, welat aram dibe û pirsên tên dayîn nayên cih û tên jibîrkirin, Xalid Begê Cibrî, Şêx Seîd, Yusuf Ziya Beg û 40 giregirên Kurda rêxistina azadiya we dikin. Keremê Qolaxasî jî di nav de cih digire. Pir nakişîne, xebera dewletê jê çêdibe û serokê azadiyê Xalid Begê Cibrî li Sariqamûşê digirin û bi mifreze leşker ve dibin Bîlîsê. Keremê Qolaxasî û Ferzende Beg tivderekê dikin ku wî xelas bikin. Lê mixabin dereng dimînin. Dema serhildanê dest pê dike, Keremê Qolaxasî berpirsyarê Xinûsê ye. Serhildan ku têk diçe, ew Evdalê Pizmam, Ferzende Beg û 150 şervanên Kurd dixwazin derbasî alî Îranê ba Simayîl Axayê Şikakî bin. Leşkerên Romê li dû wan in. Leşkerên Ecema pêşî li wan biriye. Her du dewletan li hev kirine. Leşkerên Ecema sîlahên wan ji wan dixwazin. Şervanên Kurd vê ji xwe re heqaret dibînin û napejirînin. Girregirra otomotîk û makîneyan dest pê dike, bavê Ferzende Beg, Silêmanê Ehmed, Keremê Qolaxasî û Evdalê Pizmamê wî tên kuştin. Du berxê mala Mistefa Axa li Îranê hatine kuştin. Yê din fîrar û qaçax in. Xêncî rûmetê her tiştên xwe nakirine. Ser de jî biryara sirgûniya malbatê dertê. Şêr şêr e, çi jin e çi mêr e. Cewê Xanim ji wan jina yek e. Diya Keremê Qolaxasî ye. Ji bo zar û zêç gurexarî nebin hildide devê xwe. Berê wan bi kafirstanî didin wêrana Muxlayê. Li dû xwe ji ber ku dicanî ye û rojên welidandina wê nêz in, Zilfêya jina Evdal tevî du zarên wê yên 52 salî li gel dostekî malbatê dihêlin. Bê bihîstin dê ne baş be. Ev dost wan dibe di şikeftekê de vedişêre. Êvaran xwarin û vexwarinê dibe. Heyanî serê sibê li wan dipê. Rojekê danê nîvro sanciyên Zilfê dest pê dikin. Tena serê xwe û du zarên hûr. Ji ber êşa sanciyan dibe zarezara wê. Zar ditirsin qey diya wan ê bimire. Ew jî digrîn. Dengê zarezar û girî di şikeftê de olan dide, cegera dipertîne. Lê dema dengê giriyê pitikê bilind dibe, dengê dê û zaran tê birîn. Zilfê navika zara xwe bi kêvir dibire û navê keserê sê caran di gohê wê de dibêje. Keser, keser, keser. Keser jî qedera malbatê dijî. Hefteyekê nakişîne, Zilfê dimire, hersê êtîmên wan di derê xelqê de dimîne. Cewê xanim û zar û zêç. Li bajarekî biyanî, bê zar û bê ziman di rojên qîr û qetranê de dipirpitin. Di wan rojan tevî serhildanê jî nebûye, Kor Huseyn Paşa jî li Îzmirê sirgûn e. Ji dewletê destûrê dixwaze û Cewê Xanimê dawetî mala xwe dike. Dixwaze ji bo Kerem û Evdal serxweşiyê bide. Cewê Xanim ji Kor Huseyn Paşa re hêrs e. Ew jî dixwaze vê bi rûyê wî bêje. Ji ber ku Kor Huseyn Paşa jî di nava rêxistina azadiyê de cih girtiye, lê dema ku serhildanê dest pê kiriye xwe şûn vekişandiye, alîkarî nedaye. Dema ku Kor Huseyn Paşa. Ji bo Kerem û Evdal serxweşiyê didê. Cewê xanim destê xwe yî rastê bi hişk çoka xwe dixe û bi dengekî hêrs dibêje, Paşa, paşa! Ew du mix bûn ji qundira min ketin. Tu ku simêla te bi guliyê min ve girêdayî ne, nikarî serxweşiyê bidî min. Radibe ji mala xwe. Nadir Begê kurê paşê pey dikeve. Xwe davêje destê wê. Lê Cewê xanim destê xwe dikişîne. Cardin şûnva nazivire û diçe. Dema ku Cewê xanim diçe, kêrê lêxin xwîn ji paşa naçe. Ruh ji tê kişandin. Bêbextiya serhildanê, neheqiya sirguniyê û ser de jî gotinên Cewê xanimê. Ku Huseyn Paşa destê xwe bilind dike, dibêje Xwedeyo firsendê bide ku ez ji vê rûreşiyê xelas bim û dixwazî canê min bistîne. Pir nakişîne, ew firsend çêdibe, biroyê Heskî Têlî li serê çiyayê Gilîdaxê êgir vêdixe, Kor Huseyn Paşa li wê gavê Qeyseriyê sirgûn e, tîna êgir dilê wî geş dike, malbatê li dû xwe dihêle, mêrên malbatê dide dû xwe û berê xwe dide Gilîdaxê. Lê nabe nesîbê wî. Di rê de xwîndarekî wî lê dixê paşê dikuje. Lê mêrên malbatê xwe digihîjînin Gilîdaxê û tevî serhildanê dibin.